Belê temaşevanê ja li vê rewşa ku heye taybetî şerê PKK û Tirkiye û hebûna çekdarên PKK ya herî zirardîtî sinûrê parêzgeha Duhokê ye. Helbet nêzî 400 gundên vî sinûrî yên bi temamî hatine valakirin. Nek deh havîngeh, bi dehan havîngeh hatine çûlkirin. Ji xwe ew deverên sinûrî yanî hemû deverên geşkarî ne, hemû gelî ne, çiya ne, av in, kanî ne. Deverekî gelekî bi rewş e, lê bi sedema hebûna çekdarên PKK li wir berdewam hebûna hêzên esmanî yên Tirkiyeyê û çavdêriyan li ser deverê xelk heye 45 sal e, 30 sal e gundên xwe û deverên xwe nedîne. Ji bilî vê yekê ew deverên avadan jî li wan deveran jî xelk diçe geşt û guzarê, diçe nava xwezayê xwe cardin ji aliyê her du aliyan ve têne armanckirin û têne şehîdkirin. Ewa duh du zarok dema li gundê Eredina li sinûrê nahiya Bamerdê li Amêdgiyê li wir bêguman bi moşekên çekdarên PKK du zarok şehîd bûne du sinêlê kişan birîndar bûye. Hevdem li Kanîmasê pêşmergeyek birîndar bûye. Ev jî hevdem e digel 53yemîn salvegera bi parêzgehbûna Duhokê ku tatpayên îro li Duhokê li nava sîka Duhokê bêguman kernevalên berfireh hatibûne gêran, muzîk hatibe rêxistin, stran hatibûne gotin lê bi sedema vê yekê hin biryarên nî hene. Em bizanbîn gelo ev biryarên nî çi ne bo kernevala Duhokê û ahengên parêzgehbûna Duhokê. Birêz Emîr Elî, Rêveberê Giştî yê Roşinbîrî Hunerî li Duhokê mêvanê min e. Kak Emîr, roja parêzgehbûna Duhokê li te, li me û li Duhokiyan pîroz be. Êdî rewşeke nexwestî duh êvarî çêbû tu dizanî. Bi vê helketinê biryarên wê nî çi ne gelo? Belê spas roja parêzgehbûna Duhokê li hemî xelkê Duhokê pîroz bit. Weko Rêveberiya Giştî ya Roşenbîrî bi piştevaniya parêzgeha Duhokê me planeka dikme darêdibû. Ew plan jî planeka giştgîr bû ku gelek birge pêkhatî bûne ve. Lê bijîm dax ve ku ev rike me hindek biryar dan ku ew biryaret nîne ku gelek gorankarî ketin nav planê de. Ew jî derencamê ew kiryara dihî hatiye encamdan li devera qeza Amêdiyê ku mixabinî ve dibêjîn ku kesanên sivîl bûne qurbanî evê kiryara he. Me wekû rêzgirtin bo giyanê wan, bo malbatên wan me çendîn gorankarî tê de dirist kîne be ew jî ew birgin ku girêdayî şêwê ahengê pêvediyar me hemî ladan bo hindê em rêzê li xwîna wan, rêzê li bijîn qurbaniyên xelkê xwe bidêne be. Wekû rêzgirtinek me ev biryare da. Wekî dî bername yê yê dî di bernameyê berdewam bikin lê ev gorankariye hatine diristkirin ew birgên ku şêwê ahengî pêve diyar hemî hatine nedan rêzgirtin bo wan taybet jî me birgek hebû ku stran û stranbêj hebûn ew birge hemî dêne ladan. Bo rêzgirtin bo xwîna van şehîdan, van sivîlên ku dihî bûne qurbanî ew armancin bijîn xelkekî ev rike rewş û îmnahiya xelkê devera me têk dabe. Belê. Kak Emîr, wek te gotî hin guhartin hatine kirin lê gelo bo van guhartinan hin alternatîf bedîl hene û şêwazê rêveçûna ahengê çawa anku kernevalê çawa bi rêve diçî ji ber ku xelk pitir haydar bît. Belê, bername hindek gorîn karî te peyda bûne be. Eger wekû bername plan her destpêkê heta birga dumahiyê ez bawer im ya dirist e. Çimkî birga destpêkê dê bi çend berîkanên werzişî dest pê ketin ew jî marathon in, sê corê marathonê ne, yek bo kuran, yek bo kiçan, yek jî bo paysiklan e. Dê ji derveyî Senterê bajirê dest pê ken heta têne nav senterê kernavalê de ew birge berdewam bin dimînin. Dîsan birga duwê jî birga du demjimêrê taymî ne ku ew kar û çalakî û berhemên saziyên hikûmî û rêxirawen civakê medenî û rêxirawen cemawerî û texoçîn û vî bajirî tê de beşdar in ew jî dê ya berdewam bitin. Lê ew gorankarî pitir ew ê hatine kirin dê ew birga sestê cî bû ku pitir. Riyê ahengê û ahengîriyê bi xwe ve dîteve. Ew dêne ladan li gel tabloyekê hunerê milî û dîsan birgeyeka dijî hebû ew jî dêne ladan gel bêjîn ew ê stran û stranbêj hunermendên me jî em vê tenê vê spasîya wan bikin ku wan jî bi singekê berfireh ew helwîst hebûye ku rêzgirtin bo wan qurbaniyan. Ewan jî helwîstekê yê kurdatî, merdatî, netewî hebû. Yanî şêwê bernameyê dê berdewam bit lê tenê ew ewê me amaje pê dayê ew dêne ladan bi hindê ew bername bijîm birgit xwe ve bigehte dimayê. Û demijmêr çand dê dest pê ket çawa? Belê demjimêr pêncî êvarî dê dest pê ketin berîkanên werzişî. Heta demjimêr şeş serkeftiyên yariyên werzişî maratonê dêne destnîşankirin û êne xelatkirin. Demjimêr şeş birga şiyan û berhemên saziyên hikûmî li parkê herêkê cihek destnîşan kiriye dêne nîşandan. Ew jî bo maweyê du demjimêra ye. Demjimêr heştê dê bi dimayî kin. Birga siyê ewa me îşaret pê day birga ya sêcî ye. Dê tenê mîn delwêrê peyv xandin û destpêkirina birga siyê û dîsan xelatkirina çendîn kesatiyên şîn destê wan diyar ku xebat û şiyanên wan bo pêşîxistina bi warên cuda cuda di vî bajêrî de dêne xelatkirin û dê Kernavalê ev sale vî şêweyê dê bi dûmayê kêtin. Belê kake Mîre em hindekê sinûrê guftûgoya xwe berfirehtir lê bikeyn. Tu zanî parêzgeha Duhokê ciyawaz li gelek ciyên din parêzgeheke fire pêkhate ye. Fire pêkhate ji aliyê neteweyî ve, ji aliyê keltûrî ve, ji aliyê olî ve em şên bêjîn û ev fire pêkhate jê rengvedanekê can hebûye heta vê gavê. Kewata di çarçovê van kernavalan de heta çendê jî ev fire pêkhate ye Dê rengvedan hebe, dê hebûna wan hebît. Belê, bajarê Duhokê ez bawer im Kurdistan giştî jî kernavalekê, mozaîkê pêkvejiyanê heye. Ez ez bawer im bi borîna salan xelkî hemî jiyan li ser vê axê bi şêwekê Camêrane hevalînî, biratî pêk ve derbas kiriye. Gelek xalên hevpişk hene di nav bera hemî ol û ayîn û netewa de. Eger xalên cuda hebin jî lê xalek me pêk ve girê dide ev jî ev xala ax e, ev axa em ser dijiyayîn ku hemî jiyaneka xweş di derbas kiriye be. Di nav kernavalê de hemî gava me dakokî li hindê kiriye yanî çalakiyê me yê derbasbûyî jî de. Me hebûye li me birgek hebûye, birgê nîşadana cilûbergên keltûrî yê temî van ol û ayîn û netewa de ku dê êne nîşadan. Lê ew jî me ê xistet bijîn birga nehêlanê de çimkî ez bawer im pitir layenekî dî dê bi xwe ve girêtin me ew layenê pitir bijîn ahengî çimkî nîşadana wa bûye. Menem jî pê parastina evê cilûbergê me yê keltûrî bûye. Dîsan me kesan ku ev rike dihok, dihoka vehewandina awara û penabera ye ku ewan jî cihekî diyar tê de heye. Der encamê kernavalê hemî xwe tê de dibînin çimkî kernaval ya xelkî ye û li jor dirûşmê jî kernaval bi xizmeta xelkê ye. Ez bawer im hemî ew layan û ol û ayînên cuda Netewên cuda ser vê axê jîn hemiya tê de diyar in cihê wa û beşdar in jî tê de çimkî kernaval kernavalê xelkê Dihokê û kernavalê parêzgeha Dihokê ye. Belê Kak Emîr, tu zanî jî ki sinûrê parêzgeha Dihokê hindek caran rewşên nexwastî hene. Cenabê te ku kesatiyekî parêzgeha Dihokê rêveberiya ku rêveberiya giştiya roşinbîrî û hunerî li Dihokê ta çend girîng e bêguman rolê wan hebe li berçavgirina Ev mezlûmiyeta ku xelkê deverên sinûrî bi taybetî bi dest ve dinalît, di heman dem de hevsûziyeke giştî di nava pêkhatên Duhokê de dirust bike ne ku ewa ev rûke hebûye ku ahengên muzîk û stranê ji ber şehîdbûna du sinêlan û birîndarbûna pêşmergeyekê û sinêlekên din nayête gêran. Ta çend giring e ev rengvedan hebe pêtir bi awayekî konkretî bête çespandin ku ew rewşê nexwastî li hindek deveran heye, xelk hemû hevxwem û hevsûzê yeka du bît arîkar bît. Belê yanî rastî weko saziya roşenbîrî, weko rêkxerên kernevala parêzgehbûna Duhokê ez bawer im hevxemî û li me hemiya diyar e û weko biryareka desta bilind a kernevalê me ew biryar da bi hindê em hevxemiya xelkê xwe bikêne ve. Kerneval bo xelkî ye, Rêveberiya Roşenbîrî, Wezareta Roşenbîrî karê serekî avakirina mirovî ye û mirovsazî ye. Demê em bînî mirov dikevte ber metirsiyên ji navbirinê û qirkirinê, hemî kar û çalakiyên me pêxemet hindê dirawestin, em xizmeta mirovî, parastina mirovî ji karên me yên serekî ye. Lewma jî biryar biryareka dirist bihate dan. Çimkî parastina mirovî yek ji erkê me ye. Lewma jî hevxemiyê me bo malbatê we, bo kesûkarê we, dilê me li gel dilê we ye, xemê me jî gel xemê wan e. Têkdana rewşeka êmnahî li vî bajêrî, ew bajêrê ku berniyas, bajêrê êmnahiyê, bajêrê vehewandina xelkekî, bajêrê merdatiyê. Ez bawer im rewşeka xirab ev rike dîv xwe laye ev bijîn karên dî dirist bûyn cihê nerehetiya me xira ye rastî. Em daxwazê dikin domahîk kiryar bên la xelkekê bi jiyaneka xweş û aram û asûde bete derbas kirin. Merema me wek karnaval em em tiştekî şiyan û berhemên saziyên hikûmeta xwe cih dişe xelkî binêne ve dîsan Seqayekî xweştir bo xelkî dirist keyn. Ji vanê me ev bike em me ew bo li gel xelkê me em bişên zimnî ewan birgên serekî de ahengeka xweş û coş û xoroş bo xelkê xwe dirist keyn. Lê hate rîdan tiştekî neşavarêkirî bû. Dubare em hevxemiyet xwe bo wan malbata tinênîn. Xema me jî gel xema wa. Bo hindê em pitir. Rêzê Belê Kak Emîr. Xîna we jî bigirin. Belê gelek spas birêz Emîr Elî Rêveberê Giştî Roşenbîrî Hunerî ya Duhokê li Duhokê mêvanê me bû cardin parêzgehbûna Duhokê li hemû Duhokiyan. Em bêjîn li hemû Kurdistanê pîroz be ji ber ku Duhokê parêzgeheka bedewa Kurdistanê ye.